Lê temaşevanên hêja 32emîn lûtkeya Komkara Erebî li Siûdiyê birêve diçe. Piştî 11 salan Serokê Sûriyê Beşar El Esed jî amade ye. Karvedanên beşdariya Sûriyeyê û karvedanên wê di asta navxweyî û navdewletî de jî em dê li gel şirovekarê siyasî Cedan Elî ji stûdyoya Kurdistan 24 biaxifin. Bi xêr hatî Kekê Cedan. Kekê Cedan piştî demekê ewqas dirêj Beşar Esed wekî serokê Sûriyeyê beşdarî di lûtkeyê de kir. Yanî ev yek tê tê çi wateyê ji miletê Sûriyeyê re destpêkê de? Bi rastî ji ber di nerîna miletê Sûrî û xwendina we çavê wan ne li vê tiştê bû. Bi rengekî mixabinî li vê salfê dimeyzênin. Komkariya Erebî gereka helwesta wê weke destpêkê bana. Lê çawa kursiyê wa ji wastand û ji wir rakirin û nema hiştin li ser rûnê, piştî 11 salan nûka li xwe vedigerin an jî lê vedigerin, li Beşar el Esed vedigerin. Beşar el Esed berê reîsê Sûriye rast e, weke di rêya UN re, Umam Mutehîda re her ew e serokê fermî ê Sûriye. Lê daxwaza miletê Sûrî, daxwaza azadiyê dikirin, daxwaza kerametê dikirin, daxwaza guhertinê dikirin, nûjeniyê dikirin di Sûriya de, Sûriyaka ku hemû pêkhatiyê wê xwediyê Sûriya Ev yek tê wê wateyê ku welatên Erebî, Komkara Erebî wan daxwazên miletên Sûriyê piştguh dixin? Bêgoman, bêgoman Komkara Erebî ji roja çêbûyî hetanî niha Ti belge nînin û isbat nîne ku kêşek, krîzeke dewleteke erebî çareser kiriye. Ev jî yek ji wana ye yani. Qediya Filistînê û dewleta Filistînê di nav lepê wa de ji 48 ve hetanî niha nikarîne li ser biryara hetanî yanî kom bin an jî yek bin, yekdeng bin, helwesta wa yek bê her gav bi rengekî ew dikin. Bi rastî miletê Sûrî hêviya wa di miletê Ereba de, dewletê Erebî de, Komkariya Erebî de ne ev bû, gereke ji wir xurttir bane. Niha ew bi mehane çi dibêjin? Ino çareserî nehat. Ev 11 sal tê perî dirêj kir û miletê Sûrî perîşan dibin û hemû bûne koçber û hemû bûne aware di hundirê welatê xwe de û wêrankirin, berçîbûn hemû çêbû. Dewletên zilhêz û Umam Mutehîde ti çareserî nedîtin. Ew bi vê mehanê niha xwe dane pêş ino em ê çareserî kê bibînin. Çareseriya wana jî heger hêvî di wa de hebane wê berî 5 sala, 6 sala, 7 sala çareserîn pêşkêş kiribane û ji bo ku miletê Sûrî kuştina we, xwîna we, berçîbûna we, awarbûna we, bazdan û koçberiya wana sînorek jê re danîbane û kiribe. Ti hêvî di wa de nînin bes miletê Sûrî neçar e divê bixwênê û divê çavdêr bê meyzênê bêkavê çikin ji ber komelgeha navdewletî jî miletê Sûrî xezilandin. Bêhêvî kirin. Hetanî niha veqa sala dirêj kirin. Komek biryar derheqa rewşa Sûrî de hatine standin lê gavek jî tê de nehatiye avêtin di aliyê cêbicêkirinê de. Karin heger rengê şêweyê danûstandinê teamilê bi rejîma Beşar re guhertibane, tozekê tundî dabane xuyakirin, tozekê ji dan dibane, tozekê fêm kiribane ino ew palpiştê miletê Sûrî ne, bi ceddî ne, ne ino leyîstka dikin wê vedikin. Niha hin alî gava ku ev mijar tê tê ser mêzê. Taybetî welatê Erebî jî û welatên ku piştgirê rejîma Sûriyê ne weke Rûsya, wekî Îran, wekî Koriye yanî dibêjin ku ev alternatîva hemberî hemberî Beşar Esed ne alternatîvekî bihêz bû, ne alternatîveke ku dikarîbû Sûriyeyê ji vê krîzê derbixê û ew jî nîşana opozisyona Sûriyê dikin ku opozisyona Sûriyeyê nekarîbûye xwest û daxwazê miletê Sûriyê jî di astekî bilind de derxê pêş. Rastî ev ne yanî tu bêjê wek bazdan e û lê zîvrandin e li mafê miletê Sûrî û li şoreşa miletê Sûrî lê dizîvirin û bi sivkayî nêzîkî wê dibin heta ku wilo dibêjin. Biriya beyana Cinêf yek yek Sûrî tê de nebû ne ji aliyê opozisyonê ne ji aliyê rejîma Beşar bes biryarek hate standin û nexşerêkek danîn çawa wed'ê Sûrî tertîb bibe. Kuştin kêm bibe, birçîbûn kêm bibe û zû gava bavêjin di aliyê çareseriyê de. Cinêv di do wextê dest pê kir, Cinêva doa dest pê kir, her du beramberî hev rûniştin bi çavdêriya Umem Mutehîda û dewletê mezin û gav avêtin di aliyê standina biryara de. Aniha biryarê derheqa Sûrî de hatine standin û derçûne ji Umem Mutehîda, heger wana cêbicê bikin, Tiştekî gelekî baş e ji Sûriya tevayî re, ji aliyê rejîmê jî ji aliyê opozîsyon û miletê ku ev eziyeta ecêb dîtiye. Bes xemsarîkek heye, sersarîkek heye bi aliyê cêbicêkirina biryara ew jî ji dûv dewletên wek te kerem kirî, Rûsya, Îran, heger Kûriya, Hizbullah evê xirabî ku pişta rejîma Beşar girtin. Û rejîma Beşar jî tiştek yanî kevir xistine guhê xwe de, guhdan nekirin li kesî, ne li daxwazê miletê xwe û ne berê xwe da inoçe. Aniha dewleta Sûrî çarpênc herêmên nifûze tê de ne. Çarpênc cêşê beyanî tê de ne. Desthilata Beşar el Esed li ser Sûriya bi tevayî nîne û wilo jî aniha meselen şanaziyê dike, çûne çûwa vê civatê, vê lotkê meselen ino va serkeftiye. Li ku dê bi serkeftiye? Wextê ne desthilatê ser welatê xwe ye. Wextê aboriya welatê wî çûye, rêja berçîbûnê bi xwendina xelkê û dewlet ê ewa Heme tê xuyakirin ino miletek berçî kir û kuşt û zîndan û windakirin û heme tiştê wê kiri. Hege yek rejîma Beşar an jî çi rejîmê dinyayê hege pîvan ew bê çilo kariye miletê xwe wilo serkeftin jê re tê jimartin tiştekî ecêb e bi rastî seyrek a belê. Belê spasiya te dikim kekê Cîd Analî şirovekarê siyasî ku li gel min. Ser çavan spas.